Tu dibêje qey min hemû helbestên xwe ji bo te nivîsîne. Bêriya te her tişt bêwa te, bêriya te jiyan derewîn bû. Asîmanên reş û tarî, dinya bê ronî bû. Tu dibêje qey li benda te bû 900 salan. Piştî dîtina te, heyat ji bo min ji nûve bû. Ji xwe min qet jiyan nedîbû. Tenê min laşek hebû û bêgiyan bû. Tu dibêje qey te jîn dabû. Tu dibêje qey dilê min ev çend salim bi porê dixemilîne. Tu dibêje qey labatê min heta niha di nava canên te de bûn û bi niha bievîna te û niha bievîna te hilîne. Dibim xwediyê dinyayê dema ku li çavê te dimêzînim. Hemû êşê min firîn û çûn. Tu dibêje qey yar Loxmanê Hekîm e. Tu dibêje qey yar Loxmanê Hekîm e. Yar Loxmanê